Li şeva yekê di gera duwê ya dibeyta berbijarên Demokrat bo serokayetiya Amerîka bo hilbijartinên sala 2020 ê, zaraveka tund û hevçûneka qayim di navbera tevaya berbijaran de çêbû. Ev rêbirêbûne li ser pirsên bîma saxlemiyê û koçberiyê û ka kî ji wana derfeta baştir heye serkeftinê bi ser Serok Donald Trump bînit di hilbijartinên sala bê. Her du endamên Kongresê Amerîka Bernie Sanders û Elizabeth Warren rîbirî hêrişên tundên hevrikên xwe bûn ku cudaberiya hizr û ramanan di nav Partiya Demokrata Amerîka xuya dikir. Balê çepgir ku ji Senator Sanders û Warren pêk dêtin bi revanî ji nexşên xwe yên reformên sertaserî bo serkeftinê bi ser Trump da kirin. Li dema hevrikên wan tirsa xwe diyar kirin ku reng e ew reforme dengderên serbixwe dûr bêxit. Fermandarê berê yê wîlayeta Colorado John Hickenlooper dibêjit. Ev e wêranî ye li dema dengdanê û wek got Trump hilbijêre. Senator Bernie Sanders bi revanî ji pêşniyazên xwe kir li dema rapirsî diyar dikin ku ew yî şiyanên serkeftinê bi ser Serokê Amerîka Donald Trump de heye. Her wisa rapirsiyan diyar kirin ku ew yî derfet heye heta serkeftinê bi ser Joe Biden, cêgirê Serokê berê yê Amerîka Barack Obama jî bînet. Egera ku em serkeftinê bi ser Trump bînin, ji ber ku ew fêlbaz e û em dê rastiya wî eşkere bikin. Endamê Kongresî û nûnerê wîlayeta Ohio Tim Ryan huşdarî da ku weheye Demokrat li hilbijartinên sala bêt serkeftinê bi dest ve neînin eger siyaseta wan zor ji pirsên bîma saxlemî û rewşa aborî û parastina jîngehê dûr bikeve. Bi rastî ez bawer nakim ev ecendakarî dê me ber bi serkeftinê bibe. Divê em behsî aloziyên çîna karkeran bikeyn. Li destpêka dibeyta di navbera 10 berbijarên Demokrat ji tevaya 25 berbijaran, Senator Elizabeth Warren got, Em nikarin aloziyên mezin bi hizrên biçûk û nerûn çareser bikîn û daxwaza guherînên sereke kir û tekez kir ku pêngavên biçûk wê vê desthilata ew alîkariya dewlemendan dikit bihêlitin. Her wisa da zanîn bi tenê siyasetên jîr dê serkeftinê bi ser Trumpî bînin. Demokrat ew ê bi ser kevin dema rastî li cem wan ron bît û şerî bo rastiyan bikin. Ez natirsim û bo serkeftina demokratan netirsin. Tevî nakokiyên di navbera berbijarên Demokrat de lê mijara dîbeytê ya sereke Serok Trump bû. Wekû endamê berê yê Kongresê Amerîka Beto O'Rourke dibêjitin. Bo bersingirtina tundî û bêqanûniya Trump em dê serokekî diyar bikin, berevaniyê ji mafên mirovan û desthilatdariya qanûnê biketin. Biryar e li dibeyta bêt berbijarê navdarê Demokratan Joe Biden û Sînatora Wîlayeta Kalîforniya Kamala Harris û Sînatorê Wîlayeta New Jersey Cory Booker û Wezîrê Geşepêdanê yê berê Julian Castro beşdar bibin.